Îro 97 roj in ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi coş, bi heyecan û gerandina dîlana azadiyê nobeta xwe li vir dewam dike bînerên hêja. Li vê derê gelê bajarê Hesekê, Dirbêsiyê, Zirganê, Tiltemir, Hol û Şedadê ne ku dîlana azadiyê li ser bedena bendavê digerînin bi coş, bi heyecan û moralekî gelekî xurt. Hevkarê min were em hinekî nerîn û dîmena ji we re bidin xuyakirin. Rastî jî atmosfereke gelekî xweş e ku dinya hewayekî gelekî xweş e. Dîlan jî tê gerandin li ser vê avê. Yabo silav ji we re. Çawa yabo? Berxwedana Sedê Tişrînê berxwedana azadiya miletê Kurd e. Azadiya Qesedê ye. Azadiya Rojava ye. Em hatine em cara du em tên vir. Ji ber ku em dibên te azadî azadî bê bi şehîdê me, bi şehîdê berxwedanê bavê teyar. Em ê hatin ana li dewsa wî sekinînê. Em stiyê xwe li ber bavê teyar ciyê şehadeta wî em stiyê xwe tewînin. Em dibê em ê li pê qeseta xwe bin û asayîşa xwe bin heta axir nuqte canê me de. Her bijî ji te re yabo. Belê. Baş e, baş e. Belê bînerên hêja. Ev atmosfera roja 97an li ser bendava Tişrînê. Hûn dîlanê dibînin. Hevkarê me Doran dikarê werê. Yekemê nav dîlanê de dîmenên rasterast wer bide xuyanî kirin. Li vê derê gel dîlana xwe digerînê bi coş û heyecanekî gelekî mezin. Bi kêfxweşiyekê ji temenê biçûk ji heft salî bigire heta 70 salî gel li vê derê nobeta xwe digire. Em dikarin li vê derê peyameke din jî bigirin. Hevkarê min Loran were cem vê dayikê. Tu ji ku derê kîja bajarî hatiye? Hûn dixwazin li vir çi bêjin? Em hatine ji bo ku em bendava xwe biparêzin, av û kareba xwe biparêzin, piştgiriya qeseda xwe bikin. Ev bendav bendava şehîda ye. Bendava ku bi xwînê hatî av dan em ti carî dev jê naqerin. Heta ku yek jî ji me hebe em ê bendava xwe biparêzin. Em ji dijminê hov re dibêjin tu nikarî îrada me bişkînin. Îrada me xurt e. Em parastina welatê xwe dikin. Me êrîşî kesî nekiriye. Heta dawî jî em ê parastinê bikin heta ku em bigihîjin serkeftin û azadiya xwe. Bijî Rêber Apo, bijî berxwedana Qesedê. Baş e, bijî ji te re jî ya dê belê bînerên hêja ev atmosfera roja 97an ji nobeta bendava.